Abdullah Ocalan Girtîgeha Îmraliyê bangeke nû kir. Bang bi dîmenê û beriya niha bi demeke kurd ji aliyê ANFyê ve hat belavkirin li divê vere gotin ku bang nozdeh Hezîranê hatiye kirin. Ocalan di Banga swê de got, PKKyê dest ji armanca avakirina dewleta netew berdaye. Divê yekê jî dest ji stratejiya jî berdaye. Ango dawî li hebûna swê aniye. Banga nûya Abdullah Ocalan bi vî rengiye. Hevreyên hêja. Tevgera me ya swê dispêre hevretiya komünalîst. Direwşa swê ya heyî û pirsgîrekên heyî de. Tekildarî reyên çareserkirina pirsgîrekan. Dubare be jî ez de bi namekeke berfîre hûşenber. Bersivên afirîner bidim ve. û vê yekê jî veke erkeke ekslagî dibînim. 27 Siba. Ta 2025 min Banga aştî û Civaka Demokratîk kir û ez hê jî vê bangê diparêzim. Di kongreya danzdana Fesixkirina PKKyê de ve bi berfere hî û awayekî pozitiv bersiv da û ez ve helvesta ve veke bersiveke dirokî dinirxînim. Divê rewşa heyî veke encameke dirokî û hêja vere dîtin. Divê navbere de keda hevalin ku bi rola pîrê rabûne jî ev çende hêja û bi kîmet e. Daviya hemû pêşketinin rûdan bi kasî ku veguhertineke dirokî be, min manifestoya Civaka Demokratîk amade kir. Ev manifesto e, ke serketina manifestoya reya şoreşa Kurdistanê ya 5 salî ye. Netene ji bo Civaka Kurd, her vihayez baverîm ku ji bo herem û hêzên Civaka gerdûnî jî swedî heman naverokê ye. Tifikarê min tûnin ku ev yek mînakeke serketiya kevneşopiya manifestoya dirokî ye. Dikarim eşkere bibêjim, ev pêşketin encama hevdîtinin ku min li Îmraliyê pek anîne. Ji bo ev hevdîtin li ser esasê iradeya azad de pek verin hewldan di asta herî jor de hatin nîşandan. Konaxa heyîme neçarî derbasbûna gavên nû yên. Ratik dike, ev konaxu gavên ve yên pevîst wedî giringiyeke dirokî ne. Ji bo vere femkirin û li gorî ve dilsozî be nîşandan, elzeme ku em pêşte biçin. Tevgera PKKyê ya xwe di spart bi dawîkirina inkara hebûne û avakirina dewleteke cuda, stratejiya şerê rizgariya netewê hatiye bi dawîkirin. Hebûn hate naskirin, lewma armanca sereke jî pek hatiye. Ji ber vemiyada xwe temam kir. Ji derveyî verewş veke dubarekirin û şetimandin hate nirxandin. De dubarekirin û xetimîne rû bide. Li ser vî esasî ve, reksnûs werenekirinin berfîreh devam bikin. Ji ber ku siyaset vala bûne kebûl nake, divê stratejiya bernameya bi sernavê aştî û Civaka Demokratîk, siyaseta demokratîk veke taktikeke bingehîn bi hîkûkeke hevgirtî vere dagirtin. Divateya deya dirokî de em behsa pevajoya diyarkirina kederê dikin. Direwşa heyî de danîna çekdan bi dildarî û li ser hîme hîkûkê sebata avakirina komisyoneke berfîreh û erkdar li nava parlamentoya Tirkiyeyê giring e. Şerte ku gavên verin avêtin bi hesasiyet bin û jî ma nintike teng dûr bin. Ez dizanim ku gavên bena avêtin ve vala neçin. Ez ve samimiyete dibinin û baver dikim. Lewma hewldan tên kirin ku derî bene vekirin û gavên partikî yên berbiçav bena avêtin. Fikren ku ji aliyê min ve hatine pêşistin veke sernavêvin, bicîhanîna berpirsiyariyê ji aliyê herkesî ve û pekanîna armanca aştî û Civaka Demokratîk, tene bişvegihandina perspektîfa integrasyonalîsta pozitiv pekane. Ji hemû tiştên hatî gotin, encama derdikeve, pakê dest ji armanca avakirina dewleta. Netew berdaye, bîvê yekê jî dest ji stratejiya jî berdaye. Ango dawî li hebûna swê aniye. Di konaxa heyî ya dirokî de bendewarî hene ku ev rewşê ber bi pêştetir ve vere bîrin. Ji bo em şebatên meclîs û komisyonê bi vate bikin, her vîha ji bo em fikarên raya giştî jî hole rakin, di çarçoveya sozên medayî de divê berdana veya çekan jî aliyê deverin pevendîdar û raya giştî bi awayekî xizayî vere pêşwazîkin. Avakirina mekanîzmeya berdana çekan ve pevajoya ber bi pêşte bîbe. Ev ve bi ildarî bîbe bi dawîkirina şerê çekdarî û derbasbûna konaxa hîkûkî û siyaseta demokratîk. Ev ne tekçûne, bereva jî divê veke serketineke dirokî vere nirxandin. Tekildarî berdana çekan ve rê û rebaz bene nîşandan û bi lezgînî verin pratize kirin. Dema ku dibin sîvana parlamentoyê de ye ve tevî partiyên din jî bo ev pevajo bi ser bike ve erkê bike ve ser milê xwe bicih bîne. Divê navbere de ji bo miyara azadiya min ku weke şertî hemû metnin biryaran de hatiye diyarkirin. Dibêjim hûn dizanin ku întiçarî azadiya xwe ya şeksî nekiriye pirsgirek. Dîmaneya felsefî de jî azadiya şeksis ji civakê nabe vere çûdakirin. Bi azadiya şeksis, civak û bi azadiya civakê jî şeksis dikare azad bîbe. Ve bi dilsozî pêwîstiya ve rastiyê pek vere. Ne bi çek, li baweriya min bi siyaset û aştiya civakê, tewê ez bang li vê dikim ku hûn vere geze pratize bikin.
Rojên dawî bûyerên ku li herêmê pêk tên, giringî û lezgîniya ve gava me a dîrokî eşkere piştrast dikin. Tekildarî ve pêvajoyê ez bî kelecan li benda her, çûre rexne, pêşniyar û piştgiriya ve me. Ev nîkaş li tevahiya velat, herêmû li ser asta gerdûnî nîşan me dîde, ku hêzên modernîteya demokratîk dibin swêdî bernameyeke teorîk û dihêjin konaseke nû ya stratejîk û taktikî. Ji niha ve diyar dikim, ez dî nava hewldanên amadekirinê de, me û bi sweşî binî dikarim bêjim, ku ez bî kelecan û biryare im. Banga min ji bo dema pêş, li ser esas biryarên kongreyê û herî dawî nerîn, û pêşniyarên ku min divê nivîse de anîne zîman, em pêş te biçin û encamen serketî. Bi dest bişin, dî nava silav, hezkirin û hevretiyekê bedawî de bimînin. Nozdeh Hezîrana 2025 Abdullah Ocalan. Üzerine düşeni yapacaktır. Dört. Bu arada tüm karar metinlerinde vazgeçilmez bir şart olarak benim özgür olma durumuma gelince, biliyorsunuz ki ben hiçbir zaman kendi özgürlüğümü bireysel bir sorun olarak görmedim. Felsefi olarak da kişi özgürlüğü toplumdan soyut olamaz. Birey özgürleştiği oranda toplum özgürleştiği oranda birey özgür olabilir. Bu eğilimin gereğine bağlı kalınacağı tabidir. Silahın değil siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum ve sizi de bu ilkeyi hayata geçirmeye çağırıyorum. Son günlerde bölgede yaşanan gelişmeler attığımız bu tarihi adımın önemini ve aciliyetini açıkça teyit ediyor. Sürece yönelik her türlü eleştiri ve önerilerinizi, katkılarınızı dört gözle beklediğimi belirtmeliyim. Bu tartışmalar tüm ülke, bölge, küresel düzeyde bizleri demokratik modernite güçlerini yeni bir teorik program, strateji ve taktik evreye ulaştıracağına, şimdiden bunun hazırlık çabası içinde olduğuna dair çok iyimser ve hazır olduğunu arzulu ve coşkulu olarak belirtelim. Önümüzdeki döneme çağrın, kongre kararları ve en son bu yazıda dile getirdiğim görüş ve öneriler doğrultusunda yüklenelim ve başarı temelinde gelişmeler sağlayalım. Daimi yoldaşça selam ve sevgiyle kalın.